Emîne Kakabawe ji refên pêşmergeyan heta bi Parlamentoya Swêdê. Siyasetvan, femînîst û parlamentera çep sosyalîst a Kurd e Emîne Kakabawe. Sala 1970 li Seqiza Rojhilatê Kurdistanê ji dayik bûye. Hîn 13 salî ye, serleşkerekî Îranê dixwaze pê re bizewce û seba vê yekê zextê li bavê wê dike. Emîne direve û tev li refên pêşmergeyên Komeleya Şoreşger û Zehmetkêşên Kurdistana Îranê dibe. Li wir, li çiyayên Kurdistanê fêrî xwendin û nivîsînê bûye û ji ber piçûkiya temenê wê partî wê naşîne bereyên şer. Di 19 saliya xwe de dest ji komeleyê berdide û pena xwe dibe Swêdê. Li wî welatî dest bi xwendinê dike û pileya masterê di beşê felsefeyê yê Zangeha Stockholmê de bi dest dixe. Ber bi meydana siyasetê ve. Di sala 2005an de berê xwe dide meydana siyasetê û rêxistineke femînîst ava dike. Di 2008an de Partiya Çep a Swêdê wê wekî berendama Stockholmê ya Parlamentoya Swêdê nîşan dide û hilbijartinan qezenc dike. Sê caran li ser hev dibe parlamenter û karê xwe yê parlamenteriyê heta îro didomîne. Wekî berevana mafên jinan, penaberan û girtiyên siyasî tê nasîn. Bi salan dijberiya sembolên olî yên tund dike, ji ber vê yekê îslamîst û rastgirên Swêdê gefan lê dixwin. Tirkiya û Kakabawe. Ji roja ku Rojavayê Kurdistanê statuyeke xwe ya siyasî ava kir û gelek destkeftî qezenc kirin, Emîne Kakabawe rasterê piştgirî da gelê Rojavayê Kurdistanê û birêveberiya xwe ser. Nemaze piştî dagîrkirina Efrîn, Serêkaniyê û Til Abyadê, Emîne Kakabawe fişareke mezin li hikûmeta Swêdê kir ku firotina çekan bo Tirkiyeyê rawestîne û têkiliyan li gel birêveberiya xweser xurt bike. Vê yekê Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan dîn û har kir. Vê taliyê di nava nîqaşên germ ên derheqê endamtiya Swêdê bo NATOyê de, Erdogan got ku Swêd pişta terorê digre û Emîne Kakabawe wekî terorîst bi nav kir. Û li gel ku Kakabawe welatiya Swêd û Îranê ye, balyozê Tirkiyeyê yê Swêdê Heqî Emre Yunt daxwaza radestkirina Kakabawe bo Tirkiyeyê kir. Emîne Kakabawe bersiv da van zextan û got ew ê di piştgiriya mafên Kurdan de berdewam be. Di vî warî de bi şertê ku têkiliyan bi partiyên Kurdî re xurt bike, Kakabawayê heftê vê mehê karîbû Partiya Sosyalîstên Demokrat a desthilatdara Swêdê ji kişandina baweriyê û hilweşandinê rizgar bike. Bi nerîna te, Emîne Kakabawe karîbû bibe sembola xebata siyasî ya Kurdên Ewropayê û ew Kurdên li diasporayê heta kîjan radeyê dikarin tev li jiyana siyasî bibin û di wê rêyê re xizmeta doza gelê Kurd bikin.